Mîna ew zarûya kiç ewa ku li dehê vê mehê li ber dergehê mala xwe li taxê serhildan li nava bajarê Dihukê de diyar nemay û piştî deh rojan termê wê hate dîtin û pişt re bikujê Mînayê jî ku xelkê gundê Beraşê ye heman gundê Mînayê ye hat desteserkirin û bi derbasbûna du rojan jî li ser dîtina laşê Mînayê, laşê wê hat veşartin li goristana Şaxkê li bajarê Duhokê. Çîçka bi heştê ye û wekî dijî ew poçe leşê hej poçe leşê min in. Meselen mîna kiça min e, berînkê kiça min bû bes vê gavê kiça vî miletî xirê ye. Û ez sponsor ê xelkê xwe xirê me Amed te ne Duhokê ne çi cihet te nabêjim ez sponsor ê xira me. Seyda eve gelek dijî însaniyetê ye. Yanî çi çi new'ê hûsayê kirêt hûsa nehatiye kirin yanî kêm erda nebîtin. Welatiyên beşdar di rêwresmên veşartina laşê Mînayê da jî çendîn rîdanên beriya niha bîr anîn û amaje kir ku eger bi kerên wan bi tundî hatban sizadan ev rîdane jî peyda nedibû. Rêveberiya Giştî ya Polîsên Duhokê jî ji bo NRT da xuyakirin ku babê bikujê Mînayê jî li ser bêdengbûna wî di vî babetî de hatiye desteserkirin û vekolîn di gel de berdewam e. Dose nebû me û nebû kesekî dijî tikrar nebîte be eve karekî dirindane ye tête kirin û eve zilmek û zilme tête kirin. Vê zilmê û vê xedrê diviya fêrû neçît. Ev e ne tesîrê xelkê Duhokê tenê dike, seranserî Kurdistanê tesîrê diket. Mirovê Tosayê di micrim di Kurdistanê de hebin, teben talaneka mezin e. Kurdistan geleka paqij e. Mîna bê hîç kêmasiyek hate jiyanê. Lê mîna bêy bizanît ku ji bo çi hatiye jiyanê û guneha wê çi ye li vê jiyanê hate ladan û bi tenê êk endamê leşê wê hate binaxkirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.